لهری من جیر دستهلاتداریya rêveberiya Xweser de li Sûriyê tevgera azadiya rojnamegeriyê gelo çawa ye. Li gorî rojnamevanên herêmê got tevî li Sûriyê şerekî navxwayî heye û cihê herî metirsiddar li ser asta cîhanê ji bo karê rojnamegeriyê li Bakurê Sûriyê heya asteke binpêkirinên derheqê mafê rojnamevaniyê de yên tund tunene. Golivî herêmê nêzîkî 25 rojnamevan di şerê dijî Daişê de û êrişa Tirkiyeyê de ser herêmê jiyana xweş dest dane. Lê heya niha li gor dezgehên têkilî mafê rojnamegeriyê got rojnamevanên serdestê desthilatdaran nehatine kuştin an bi demên dirêj nehatine girtin. Lê tevî vê yekê rewş ne li gorî hêviya rojnamevanan e. Toreya rojnamevanên Kurd li Sûriyê bang li rojnamevanên Kurd dike got mafê rojnamegeriyê biparêzin û berdewam bikin û çalak bin ti pêşxistina civaka xwe de. تا رادەیەکێ ئازادیە ڕۆژنەماگاریە پاراستیە لە دیسا ژ بێژین هینا ئەم نیڤارێ دەنێ gelek kar pêwîst e tiştê niha em rej dilin ser mafê wergirtina zanyariyan ev jî ji mafê her kesî her wiha mafê ra derbirînê lê dîsa jî bêjin rewşa rojnamegeriyê li vê deverê bi gelekî baştirî ji deverên bin kontrola rejîma Sûriyê de her wiha ew deverên bin kontrola çekdarên girêdayî Enqara ve lê dîsa jî pêwîst e yasaya ragihandinê li vê herêmê bi zûtirîn dem were ragihandin ji ber got ew ê bibe wek bingehekê ku karê rojnamegeriyê em bêjin organize bike ji ber got rastî rojnamevanên li vir kar dikin car car tûşî hinek pirzgirêka dibin ji ber got tanha yasetine. Li aliyekî din li gorî serjmarên fermiyên rêveberiya Xweser 1553 rojnamevan û karmendên ragihandinê hene her wisa 104 dezgehên ragihandinê bi hemû cûreyên xwe li Bakurê Sûriyê kar dikin. Li gorî rêvebirê têkiliyan ya dezgeha arta ciwan nebî got azadiya rojnamegerî hîn li gorî hêviya wan e. îromsaziyekin dwarê ragihandinê de kar dikin bi Kurdî, bi Suryanî, bi Erebî û bi Ermenî. Me gavên sereke avêtine li gel hevkarên xwe me destpêkên sereke peyda kirine lê em nikarin bibêjin jî got em gihiştine wê astihan a guxewna me hemiyan e. Em ê hewl bidin, em hewl didin. Kesên got îro berpirsiyarên li vê derê ji wan tê xwestin got wan destpêkên sereke ew jî peyda bikin. Li gorî rojnamevan ciwan nebî got yek ji girîngtirîn rexneyên gul desthilatdarê dibe got heya niha yasaya karê ragihandinê nehatiye erêkirin ji aliyê Encûmena Zagonî ya Rêveberiya Xweser de. Niha hêvî ew e got yasaya ragihandinê a got niha reşnivîs e û li wê qonaxa haye qonaxa berî derketinê garîbe wan pirsgirêkên ragihandinê yên girêdayî rojnamevanan çareser bike. Nemaze pirsgirêka wek heviya di nav rojnamevanan de di standin wergirtina zanyariyan de ji wan wekû saziya arta me gelek rûniştin jî li ser vê mijarê li darxistine li gel rojnamevanan dîdargeheke taybet bi rojnamevanan jî heye li ser vê mijarê de axive gengeşeyan dike. Ger ev mijar çareser bibe em ê karîbin bibêjin got îdî me gaveke baştir avêt ber bi azadiya ragihandinê de a guxewin û hêviya me hemiyan e. Li gorî serjmaran gurser dereceheya şerê navxweyî li Sûriyê 748 rojnamevan hatine kuştin. Li gorî şopîneran got azadiya rojnamegeriyê li Bakurê Sûriyê pêdivî bi zelalbûn wek heviya wergirtina zanyarî û agahiyan heye û beriya wê got reşpelika zagona rojnamegeriyê ji aliyê Rêveberiya Xweser de were derçûn û ya girîngtir ji wê bi awayekî zelal û rast were cîbcî kirin. Zana Umer dengê Amerîka Amûdê.